Li Tirkiye ji ber daketina nirxê lîreyê li hember dolarê û têkçûna rewşa aborî êdî gencên vî welatî ji her deman zêdetir bêkar û betal dimînin. Li gor daneyan Tirkiye di nav welatên OECD'yê de wek welatê ku herî zêde gencên wê bêkar mayîn de di rêza pêşê de cih digire. Li gor vê jî ji sadê 28.8 gencên Tirkiyeyê ne dixwînin ne ji dikarekî de dixebitin. Li kolanên bajarê Stenbolê jî ev rewşa gencan xwe dide der û gencek dibêje êdî li Tirkiye ji bo gencan tiştek nemaye, lama ne ji bo niha ne jî ji bo pêşerûcê tu hêviyên wan nemane. Yok işte gençlik falan yok. Li Tirkiyeyê ji bo gencan tiştek nemaye êdî genç nikarin tiştekî bikin. Em zehmetiyên gelek mezin dikeşînin, lewma em gencên wî welatî niha ketine nav derûniyeke wisa xerab de ne îro ne siberoj tu hêviyên me nemaye. Falan gelmeli ondan sonra bakacağız. Bu hükümet Li gel vê rêjeya bilind ya bêkariyê, hinek kes jî dibêjin gencên Tirkiyeyê naxwazin bixebitin, lama rêjeya bêkariyê ev qez zêde ye. Vallahi ben katılmıyorum abi. Piraniya gencan dibêjin kar nîne, lê li gor min ev tiştekî nerast e. Li cihê ku ez niha lê dixebitim, pêdiviya me bi karkeran heye, lê kes nayê û naxebite. Her wiha ez gelek cihên din jî dizanim ku li karkeran digerin, lê kes li van deran jî naxebite. Lewma li gor min kêşeya mezin ew e ku gencên me naxwazin bixebitin. İşsizim diyen aramıyordur bence, sanmıyorum. Li Tirkiye li gel xerabûna rewşa aborî her roja diçe zêdetir genç bêkar dimînin û dikevin nafrafên betalan de. Li gel berfirehbûna vê rewşa xerab, gencên Tirkiyeyê dibêjin hemû zîrekî û hêza nifşên û hatiye fetisandin û hikûmet ji bo çareseriya vê kêşeyê gavan neavêje. Diyar Bayram, Kurdistan 24, İstanbul.